Kitabun Azîmun gelê misilmanan. Qapiyekî mezin e Xwedê Teala ji me re vekirî heta sekeratê. Ela we huwe babu tewbe gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Azîm de me re dibêje, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetîllah İnnallahe yeğfiru'z-zunûbe cemî'a innehu huve'l-gafûrurrahîm. Gelê misilmanan, Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Dibê Qul, Qul ya Muhammed, Allahumma salli ala seyyidina Muhammed, bi îbadê min re bêje, ê gunekar, Qul ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetîllah, Umdê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut mekin. Çiqas gunê tê pir bin Xwedê Teala af dike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje di hedîsê qudsî de dibê Xwedê Teala dibêje yebne Adem yebne Adem lew beleget zunubuke enane sema thumme istexfertenî xefertu leke wela ubalî. Ya bne Adem, ku heger gunê te ji erdê de heta ezmên bûn, pê re tu poşman bûyî, te got ya Reb tu gunê min af bikî, xefertu leke wela ubalî, ez ê gunêkî te gişkî af kim û guh nadimê kî. Gelê misilmanan, dibê ya bne Adem, Inneke lew eteytenî bi qurabil erdî xetaya thumme leqîtenî la tuşrik bî şey'en le eteytuke bi qurabiha mexfira. Dibê heger tu qasî herrê erdê gunê te hebûn, tu za umdê xwe ji Xwedê Teala qut meke, Xwedê Teala dibê ez gunê te af dikim û guh nadimê ku çi qase pir bin. Gelê misilmanan! Seyyidut Taibîne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Seyyidul Xaifîne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Seyyidul Xelq em bibîsin ku ê hana Xwedê Teala gunê wî gişkî af kirî, ji to Pêxember aleyhi selatu ve selam digot. Digot Pêxember aleyhi selatu ve selam dê Kullu bnî Ademe xetta ve xeyrul xettaîne tewwabûn. Xêra xwe va zana yek îtalê deng xwe meke û zana derxe derve. Pêxember aleyhî selatu we selam divê, Kullu bnî Ademe xetta we xeyrul xettaîne tewwabûn. Divê însan binî Adem gişkî gunekar e. Kes ne nebî ye. Kes ne melaîke ye ku guna neke. Em gişkî gunekar in. Bes kîjan Xwedê Teala jê hez dike, ew însanî ku guna kir û cîran Xwedê Teala vegeriya gelê misilmanan. Yekî rokê gune kirin, gunakî pirî mezin kir. Hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam, got ya Resûlallah ehlektu ya Resûlallah, ya Resûlallah ez mirim, gunan ez kuştim, got Allah Em zinûbek. Got Xwedê lê gunî te. Got Allah. Got madame erefte Allah fezheb. Got madame te Xwedê nas kir xema me xwe here. Poşman bibe gunê xwe veger wê Xwedê Tealan te af kê gelê misilmanan. Seyyidü't-Taibîne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem me re dibêje, Ya eyyuhen-nas tûbû îlallah. Tûbû îlallah, tobe bikin Xwedê Tealan vegerin, fe înnî etûbû fîl yewmî îleyhî mî'ete merre. Va Pêxember aleyhî selatû weselam e. Dibê ez rûyê sedxetrî û bitirî sedî dibê estexfirullahe we etûbû îleyh. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Ya Rabbî tu gunê min afî û gunê xwe jî tune ne. Le'enno Xwedê Teala gunê wî gi af kirî, feînî binî me ne lazim e em sedî bêjin, em 100,000 xetr bêjin hindik el me wellahî. Kesek binê me gunekar tune gelê misilmanan. Bes tîza em umdê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut nakin. Le'enno Xwedê Teala me re dibêje, Wellezîne îzâ fe'elû fahîşeten. Ew zelemû enfusehum zekerullah festexferû lidunûbihim we men yexfiruzzunûbe îllallah. Wellezîne îzâ fe'elû fahîşe, Ew însanî ku guna kir bi xwe hisiya. Xefletê saniyan, leno guneh saniyan de dibe. Çavî te li qîskekê ket. Çavî te li telefonekê ket. Çavî te li televîzyonekê ket. Wellezîne îzâ fealû fahîşeten ew zelemû enfusehum zekerûllah. Xwedê Teala bi xwe hisiyan. We men yexfiruzzunûbe îllallah. Kî gunan af dike xeyrî Xwedê Teala? Kî gunan af dike xeyrî Xwedê Teala? Çi qas ku gunê tê pir bûn gelê misilmanan ûngî xwe ji rehmê Xwedê Teala em qut nakin. Yekî Benî Îsraîl ebedallâhe eşrîne âmen thumma asallâhe eşrîne âmen Yekî Benî Îsraîl berî Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxember vê qisetê sehabiyan re dibêje, Divê 20 salan îbadet kir. Le'enno însanê miletî me jî wergê. Belê dê wela min nimîd kir, bes min niha terikan. Li Xwedê veger. Umdê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Got, Ebedtullahe eşrîne amen. Thumme asallahe eşrîne amen. 20 salan deşa Xwedê kir, 20 salan pêşî îbadet kir, pê re 20 salan îbadet terikand. Got li ber eynikekê sekîna ku xwe tê re nihêrî. Got dinêre têleke gewr ketî rî wî ye. Got ya Reb ez te vegerim tu min qebûl dikî. Got melaîkakî dengek hatêkî. Got ehbebtena fe ehbebnak. Aseytena fe emhelnak we în recehte îleyna qebilnak. Got me ji te hez kir, got te ji me hez kir, me jî ji te hez kir. Got te deşe me kir, got em deşe te nakin me mecal da te, got heger tu vegerî cem me tîze em te qebûl dikin. Rehmê Xwedê Tealan gelê misilmanan. Rehmê Xwedê Tealan pir re gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan re dimeşiya, dinêre jinkek nanî sêlê dikêye. Kurê xwe yî çûkî li ber e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje pê re, Divê hûn dibînin ev vê jinê hanê? Got, Erê ya Resûlallah. Got, Vaya kezebê xwe çed kêr? Got, Na, ya Resûlallah kezeba xwe qemîşê nabe. Got, Allah erhemu bikum min hâzihil ummi bi weledîhâ. Got, Va çi xweş kezebê xwe hez dike, Xwedê jî ji we hez dike. Bes ka got îbadê got ê hane ji Xwedê hez bikin. Hezkirinê Xwedê ku cîhanî hez Xwedê hez dike. Musîbetê ser kê re dike îhanî ji Xwedê hez dike. Kê dike cinnetê îhanî jî hez dike gelê misilmanan. Yek hate cem Hesen el Basrî got ya Hesen got zarê min tune ne. Got stexfîrillah got îstîxfarê bike. Çû nêv tulabê xwe de sekinî. Yekî dinê hat ku ya Hesen got rizqî min î teng e hindik e got estexfirîllah got çû. Yekî dinê hat ku ya Hesen got es'ar kî biha bûne bela û musîbet ser me de pir bûne got estexfirîllah got îstixfarê bike got here. Tulabê xwe pê re gotin got ya Hesen ya Şêx got kî hat û te got estexfirîllah çi mesele? Ku we qe Quran nexwandî. Ku Xwedê Teala ser zimanî Nuh di Quranê de dibêje, Fequltu fequltu estexfiru rabbekum innehu kane xeffara yursilu semaa aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin ve benîn ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara ma lekum la tercûne lillahî weqara. We qe Quranê de nebîstê Xwedê Teala gotî, Îstîxfarê bikin baranê ser we de bibarînim. Îstîxfarê bikin rizq li we vekim. Îstîxfarê bikin zarên bi we dim. Îstîxfarê bikin cinnetan bi we dim. Ka Xwedê îstîxfirullah. Va halî me va hala ye. Felne'ud ilallah gelê misilmanan. Em li Xwedê xwe vegerin. Em her kesek nefsê xwe çê bikin. Em gişkî gunekar in. Em gişkî rûreş in. Em gişkî şermekar in. Em bi nefsê xwe nikan in. Em tev de eyb in û tev de ar in. Xof û tirsa me nemayê, emelê me gibî riyayê. Xewf û tirsa me heba, wellahî va ne halê me bû. Got em niha li Xwedê xwe vegerin. Got venegerin wellahî wê vahî hala ji me re çêtir be. Halî me çê nabe heta got em li Xwedê xwe vegerin gelê misilmanan. Le'nno Xwedê Teala me re dibêje, Tûbû, tûbû îlellahi eyyuhel mu'minûn, Tobe bikin eyyuhel mu'minûn, ya êhanê îmana xwe bi axretê heyî, tobe bike, li Xwedê Teala veger, pêdbînî tu dixwazî Xwedê Teala te dê, Feallahumma la ted'na fî ğemre we la te'xudna ala ğerre we la tec'alna minel ğafilîn. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين.